Piştî ku bi biryara kayyûman Konservatuara Aram Tîgran û Cegerxwînê li Amedê hat girtin, bi sedan xwendekar û bi dehan mamoste bê cî man. Lê heşt mamosteyên Konservatuara Aram Tîgranê vala nesekinîn, hatin ba hev û navendeka taybet a muzîkê vekirin bi navê Ma Muzîkê. Niha nêzî 400 zarok û ciwan li vir dersên muzîkê distînin ku piraniya wan xwendekarên Konservatuara Aram Tîgran û Cegerxwînê bûn. Piştî perwerdehiya şeş mehan rojên muzîkê hat lidarxistin ji bo pêşkêşkirina berhemên zarok û ciwanan. Rêvebir û mamosteyê navenda Ma Muzîkê Şêrko derbarê xebatên li Ma Muzîkê zanyariyan parve dike. Wexta ku saziyên me ji me stendin û em ji kar avêtin û xwestin me birçîbûnê terbiye bikin û em got qey niha em ê herin li malê xwe rûnên an jî em ê binek karê din re mijûl bibin û dev ji vî kar û barê hunerî, dev ji karê çanda gelê xwe berdin. Wan got qey niha ew ê wisa bin lê em bi awayekî xurttir rabûn ser piya. Me ji xwe re Ma Muzîk Center ava kir. Ji ber ku zarokên me hebûn bi qasî 407 zarokên me hebûn, ciwanên me hebûn yek ku me perwerdeya muzîka kurdî dida wan, perwerdeya hunerê dida wan. Me soz dabû wan divê ev perwerde nîvco nemaya. Ji bo ku em li wan xwedî derkevin malbatên me jî pişt dan me, li pişta me derketin, deriyê xwe li me vekirin. Me demek dirêj li malbatên zarokên xwe perwerdeya muzîkê dewam kir. Piştre me Ma Muzîk ava kir. Li Ma Muzîkê di hemû beşên muzîkê de perwerdehî tê dayîn. Ji du salî û heta dikarim bêjim 60 salî perwerdehiya muzîkê tê dayîn di hemû beşên amûran de. Şêrko dibêje, piştî ku ji kar hatin derxistin, gelek kesan vê hêviyê nedikir û kesên ku ew ji kar derxistine, xwestine ku ew bi birçîbûnê terbiye bikin. Di van rojên ku her kes bê hêvî ye, di van rojên ku her kes li ronahiyekê digere, li hêviyekê digere, ji xwe me soz dabû zarokên xwe, me gotibû em ê tu carî wan bê muzîk nehêlin. Me biryar da ku em rojên muzîkê li dar bixin. Me jî yekemîn rojên Ma Muzîkê. Me got li her derê wê muzîk bimîne, li kuçe û kolanên vî bajarî wê muzîk bimîne, em ê nehêlin stranên me tu carî wenda bibin, ji holê rabin. Em ê nehêlin ku amûrên me bên bêdengkirin. Bi vê mebestê me hem xwest em muzîkê belav bikin, muzîkê bidin gudarîkirin li Amedê û bi awayekî xwendekarên me jî ji malbatê xwe re hunera xwe pêşkêş bikin. Tiştê ku li vir fêr bûne ji bo malbatê xwe pêşkêş bikin, xwebaweriya wan û xweîfadekirina wan li pêş civakê xurttir bibe. Em ê her sal rojên muzîkê wek festîvaleke muzîkê û salên pêşerojê, salên pêş de em ê bi awayekî berfirehtir li hemû bajêr, li hemû kuçe û kolanên Amedê muzîkê belav bikin. Li her derê muzîk û ji bo her kesî muzîk. Rojên muzîkê pênc roj dewam dikin heta 15 mehê. Ev roj jî zarokên beşa piyanoyê konserta xwe ya yekê didin û dê û bavê wan pir kêfxweş in bi hunerê zarokê xwe. Ez bo tornê xwe li rabûm. Tornên piyano lê xist. Pir em keyfxweş bûn. Pir baş derbas bû. Hemiya re spas dikî bo wê xebata wan. İnşallah heta dawî em dê bibîn. Konserê xwe û da piyanoya xwe lê xist. Tişkî baş bû ji bona me, ji bona wî jî, ji bona destpêka muzîkê vî salî de tişkî xweş ji bona me. Ez bavê Serdest im. Serdest şagirtê Aram Tigran e û dersê piyano digire. Dixwaze piyano bielime. Orkestra Ma Muzîkê jî ji ciwanan pêk tê û her rojê perwerdehiyê dibînin. Di meha tebaxê de konserteke mezin jî heye û ji niha ve dest bi kar û xebatên amadekariya konserê dikin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.